بلد مشوانین هجام در باسی Ankara dibin li ser kervedanên serdana Wezîrê Derveyê Almanyayê Heiko Maas bû Tirkiye hevkarî min voralê rişmiş li gel min e voral serdana Heiko Maas bêguman ji bo pêwendiyên Ankara li gel Yekîtiya Ewropa diyare giringiyekî mezin heye di Tirkiye'de diraya giştiya Tirkiye'de platforma siyasiya Tirkiye'de ev yek çavatê nirxandin fermo voral. بله براستی ایرو جوینه که گرینگ هبو لانقره پایتخت ترکیه وزیر کار دروی آلمانیای کو سروکاتی هیاما بریا سروکاتی هیاما بوریا یکتی اروپای دکرن وزیر کار دروی آلمانیا هیکو ماس سردana Tirkiye kir او به پست خوی Tirkiye mevlud çavuş olur hevditine ki kubqası 3 saatan dom kir لداخست و پشت هفدیتنی درکت پیشبری قمران و هر دو وزیران داخویانی گرینگ را گاندن و رای گشتی ترکیه جمال راستی جی گرینگی یک مزن دابو وی سردana وزیر کار دروی آلمانیا جبر کو هیاما که دریج بو یعنی دس هیاما سروکاتیا یکتی اروپایی آلمانیایی دا همو گماروین که دهاتن خواسته جبو ترکیه بین داین آلمانیایی پیشیاوی که گرته بو و دجوینا هری داویا یکتی اروپایی دا جی Angela Merkel سروک وزیر آلمانیای گوتو بو که ام نخواستن ترکیه زیادتر خونیز که روسیه و چینی بکش بروندی حوجه پیوندین به Tirkiye ra zêdetir bibin û ji ber vê hêndî jî ev civîne îrûke gelek giring bû çapemeniya Tirkiye jî û raya giştiya Tirkiye jî giringiyek dabû vê serdana Heiko Maas her va di serdanê de û piştî civînê daxuyaniyek heta ragihandin her hem Mayko has hem jî Çavuşoğlu rastî jî li xwe mikur hatin û daxuyaniyê xwe de ragihandin ku hevdîtinên yani di heyameke rageşt li gel Yekîtiya Ewropa û Tirkiye re derbas bû taybetî Heiko Maas got gelek keşeyn mezin henek li pêşiya Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê bêne çareserkirin hewceyê divê heyama nû de ev kêşe verin çareserkirin her wiha Mevlûd Çavuşoğlu jî daxuyaniya xwe de ragihand ku ev heyamek dirêja Yekîtiya Ewropayê xalên ku ji bo endamtiya Tirkiye ji bo Yekîtiya Ewropayê hatine diyarkirin çû xal nehatine vekirin yani jî çû geşedaneke erînî çê nebûye di pêwendiyên Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê de ji ber vê hêndê lazim e ev heyame erînî derbas ve her wiha Çavuşoğlu ragihand ku ji bo ku pêwendî ew hevdîtinên di navbera Tirkiye û Yevnanistanê jî dest pê bikin zêdetir Almanyayê navbeynkari kiriye û bi navbeykariya Almanyayê careke din hevdîtinên Tirkiye û Yevnanistanê yên li ser deryaya navarast îro careke din dibin banê NATOyê de dest pêkirin û vê yekê de rola Almanyayê hebû. Dibelê hin pisporin ku beriya piştî ku ev civîn bi dawî bû me xwe gihanda çend pisporê nêzîkî hikûmetê û dijberê hikûmetê dibêjin belê rast e Almanya gelek giring e ji bo Tirkiye belê rast e Almanya ji bo ku gemarû li ser Tirkiye neyên karîgerkirin Almanya roleke giring lê lêbelê êdî ne serokê heyama Yekîtiya Ewropayê serokê nû Portekiz e ji ber ku giringî ew e ku dê Portekiz çawa berê xwe bize têkiliyên Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê lêbelê dibêjin ev serdana Heiko Maas taybetî dê pêwendiyên Tirkiye û Almanyayê zêdetir xurt bikin hem di warê bazirganiyê de hem di warê dîplomasiyê de hem jî di warê aboriyê de ev serdan dê ji bo pêwendiyên Tirkiye û Almanyayê zêdetir bibe li gel wê yekê bala raya giştî û bala çepemenî ya Tirkiye cevîna NATOyê da bû ya îro hem şandeyên leşkeriyên Yevnanistan û Tirkiye dibe malê NATOyê da jî nêzîkî 2 saatan hevdîtin pêkanîn û divê hevdîtinê de jî hem deryaya navarast hem jî têkiliyên Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê hatin axaftin dawiyê de jî di civîna Çavuşoğlu Maas da zêdetir li gel têkiliyên deryaya navarast yani geşedanên li deryaya navarast geşedanên li Sûriye geşedanên li Libyayê taybetî jî geşedanên li Îdlibê jî hatin axaftin û her wiha di heyama nû da Tirkiye di çaksazîyan da rêyek çawa bide pêşiya xwe hem çaksaziyên darazî hem jî çaksaziyên parastina mafê mirovan da di rêyeke çawa bide pêşiya xwe ev yek jî divê civînê de hate axaftin û taybetî jî çepemeniya Tirkiye bawekî geşbîn berê xwe de ev serdana Heiko Maas ji ber ku wekî me got Almanya heyameke dirêj e di pêwendiyên xwe yên bazirganî de li gel Tirkiyeyê û her va di nava Yekîtiya Ewropayê de jî Almanya ji bo ku zêdetir nêzîkî Yekîtiya Ewropayê bibe hevlên xwe her zêde dikirin lêbelê piştî ku Almanyayê heyama serokatiya Yekîtiya Ewropayê berdeye
ve nakşeriyek çav ji bo Tirkiye bê diyar kirin ve Tirkiye pengavên çav bawêjin ev yek tê merak kirin ji ber ku hem di nava pasporan de hem jî di nava çapemenî de ev yek tê merak kirin dibêjin ve Tirkiye de heyaman da pengavekîn çav bawêje ji ber ku her dibêjin nebaweriya yekîtiya Ewropayê ji bo Tirkiye heye diwarê çaksaziyan de diwarê başkirina jiyana penaberan da her biguman nêzîkê Tirkiye dibin divê civîna îro de jî dîsa kêşeya penaberan jî hatibû axaftin Cemal em wê jî bibêjin ji ber ku Heyko Mas û Çavuşoğlu gotin nêzîkî 4 milyonan zêdetir penaber ne her li Tirkiye hene û wê rewşa wan çawa be ve yekîtiya Ewropayê alîkariyên çawa bide Tirkiye ev yek jî axaftin û her wiha dawiya dawê em wê jî bibêjin Cemal taybetî Çavuşoğlu ve heftiya pêşiya me de ji wê civînê giring bên li dar bixe heftiya pêşiya me wê li Stenbolê civînekî giring bê li darxistin di 25 wê mehê wê şandeyeke Yevnanistanê serdana Tirkiye bike û wê dîsa hem pêwendiyên Tirkiye û yekîtiya Ewropayê hem jî navbeynkariya Almanyayê divan pêwendiyan de wê çawa be wê ev yek were axaftin her wiha wê dawiya vê mehê dîsa tê çawarekirin ku Wezîrê Karên Derveyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu û hevpostê wî Yevnanistanê wê servan mijaran careke din biaxivin û vê hevdîtinên giring werin darxistin yani em dikarin bibêjin ku ev hefte wê bû Tirkiye û pêwendiyên yekîtiya Ewropayê hefteyeke giring be. Belê hevkarê min voralêşmiş li ser serdana Heyko Mas Wezîrê Derveyê Almanya bû Tirkiye û pêwendiyên Tirkiye Almanya yekîtiya Ewropa ji Ankara li gel. Temaşevanên hêja ji Ankara em derbasî Diyarbekir